Te baş. Nihat eger zanyariyan li ser rêjeya befirbarînê bideye me li deverê. Belê kak şiwan demê te baştir. Gelek spas. Diyare ev roj pêlê de befirbarînê li sinûrê qeza Amêdiyê bi giştî dest pê kiriye. Ew rêjên befirbarînê li gor rêveberiya çandinê pişka keşnasiya dayne me ku rêja befirbarînê Pitirîya befrê li nahiya Kanîmasê ser qeza Amêdî ve bariye ku 7 santîmen befrê lê barîne. Koyê giştiyê befr befr û baranê lê wê nahiyê digihîte 223 milîmen befr û baranê. Lê senterê qeza Amêdî jî yek santîma befrê bariye û 14 milîmen baranê ku koyê giştî digihîte 245 milîmen befr û baranê. Herwesa li nahiya Sersinkê jî 19 milîmên baranê barîne û li Dêrelûkê jî 16 milîm, li Bamarnê jî 19 milîmên baranê barîne û du santîmên befrê jî digel dayne ku kuyê giştî digehîte 228 milîmên baran û befrê. Pexşan li Çemankê jî nahiya Çemankê 20 milîmên baranê barîne û kuyê giştî jî digehîte 246 milîmên befr û baranê. Tanike jî befr rast ye belê tanike jî baran berdewam e li wê berê baran hez barîze. Baş e. Nihat yanî bi egera wê befirbarîna ku li deverê bariye heta çend astengî bo rêya hatinûçûna welatiyan çêbûye? Yan çêbûye yan ne? Pexşan heta nike ew rêja befrê nebariye ku rêk li xelkî bê girtin yan asteng bo xelkî peyda bibin. Lê wasa keşnazê jî me da diyarkirin ku ev befr barîne û baran jî di heta evro êvariya berdewam bîtin û 20 subê wê ve dinya xweşî bîte. Belê Nihat Oremarî nûçeganê NRT li devera Amêdiyê gelek spas bo zanyariyê.